Selam aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Nav xêre da. Hocam, hadi gecen mübarek olsun. Rabbim sağlık, sıhhat, ihsanlar, afiyet eylesin inşallah. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê. Nasılsın, iyisin hocam? Baş im can sabit. Çawan î tu baş î? Çok şükür hocam, günümüze şükür. Elhamdülillah. Tu ji ku dirê? Elhamdülillah hocam. Durumun nasıl? İyisin inşallah, afiyettesindir inşallah. İnsan sen nerelisin? Ben Elazığlıyım hocam. İnsan. Hocam Sen bir bize- sefer daha beni canlı yayına gelmedin mi? He, ben her zaman geliyorum, senin duan alıyorum. Ha, Xwedê ji te razî bê. Wala ben e, unutmuştum. Ha hocam. Hocam bize güzel bir şey söyle ya. Burada arkadaşlar da var. Kadir gecesidir. E, güzeldi. Bütün ha, oradaki Ha, hocam. arkadaşlarıma selam ediyorum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam inşallah hocam. Sorularınız varsa buyurun soru sorun. Tabii hocam. Sizin sorularınız yok mu? Hocam hani sen bize e, buyur Mustafa kardeşim, değerli mümin kardeşim buyur sorunu dinliyoruz. Buyur. Buyur Mustafa kardeşim inşallah. Senin Mustafa soruların hadi sorunu sor. Mustafa sorunu sor. Hocamın değerli vaktini almayalım. bak. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime. Ne diyor? Ha hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ha hocam. Kim? Sizden her kim dinini terk ederse yani size göndermiş olduğum dini İslam'ı, anayasayı, Kur'an-ı Kerim'i, İslam'ın anayasalarını terk ederse bu dini kabul etmeyip bu dinin kurallarını bu dinin anayasası olan Kur'an-ı Kerim ve sünneti kabul etmeyip onu reddederse Allah-u Teala sizi helak edecek ve sonra başka bir Ha hocam. Allah-u Teala sonra başka bir kavim getirecek. Allah onları sevecek. Onlar da Allah'ı sevecekler. Müminlere karşı alçak yani merhametli, şefkatli olacak. Kafirlere karşı da sert olacaklar. Allah yolunda İnşallah. cihad edecekler. Ve kınacıların kınamasından da korkmayacak. Bu İnşallah. Allah'ın lütfudur. İstediğine, dilediğine verir. Aa, burada ne anlaşılıyor? Biz şimdi, biz Müslümanlar Allah'ın dinini bırakırsak ve şimdi zaten bırakmışız. Ha Dünyanın hocam. hiçbir yerinde Allah'ın anayasalarıyla yönetilmiyor. Allah'ın dinini bırakmışız. Gitmişiz Avrupa'nın kanunlarını getirmişiz. Hocam, Allah-u Teala böyle helak edecek ve sonra öyle bir kavim getirecek ki Allah'ı seviyorlar, Allah da onları seviyor. Müslümanlara karşı şefkatli, merhametli, kafirlere de karşı da şiddetli olacaklar ve Allah yolunda da cihad edecekler. Amin. Demek ki Hocam, hakiki Müslüman cihad eden. Yanlış anlama, dinlendirici gözlüktür ha. Gözleri dinlendirici gözlüktür ha, numaralı. Yanlış anlamayasın inşallah. Evet. Sorularınız yoksa o zaman ben, Arkadaşlar bak bugün mübarek gecedir. Hocamıza saygı sevgi çerçevesi içerisinde mütevazi bir sorularınız varsa hemen alalım. Soru varsa buyurun. Yoksa belki başkaları gelir onları canlı yayına alırız. Neydi? Sorunlarınız yoksa Hocam bir tane arkadaş yazmış ki ben erkeğim dinimizce erkeklerin saç veya sakal boyası günah mıdır? Bunun şeyi nedir? Siyah boya, siyah kına haramdır. Erkekler için de kadınlar için de siyah renk haramdır. Haramdır. Evet. İnşallah. Arkadaşlar başka? Yusuf Bey abi başka? Ne soralım? Evet haydi valla haydi Allah rahatlık versin. Görüşürüz Belki başkaları. Selam ve dua ile inşallah. Ya pirsê wî nînin li hêviya pirsa ye. Belê gelê temaşevanan. Ya dibê hineka ser navê min niviş çêkine qismetê min werê girtin ya kes nikarê qismetê te bigirê û kes nikarê vekê jî. Hemû destê Rabbê alemê de. Got Xwedê kiribê nasîb wê çêbê ki nekiribê nasîb çênabê. Kes nikarê ne vekê ne bigirê. Hevalê Amazon xwediyê papaxan ser çavar ehlen we sehlen. Ya genim mo bide ji bo kefaretê rojê bila 2 kîlo bin. Reyna xanım ya kî zulmê bike xwe Teala ji wan re nehêlê. Wê xwe Teala ji wa bistêne kay dibêna Xwedê feraha. Hevalê xerîban gurbetçî ser çava were. Qemera ji me re bişêne. Hevalê xerîban. Belê, mezinam, gelê temaşevanan. Rabbê alemê ayeta ku beriya niha min xwend ji wî ew ê ku hatî re me bi tirkî got, lê em ê bi kurmancî bêjin. Dibe ya ehlê îmanê Rabbê alemê kî ji we ji dînê xwe derkeve, dev ji dîn berdê, ji riya min îslamê derkeve, wê Xwedê we bibe helakê û pişt re. Wê Xwe Teala qewmekî dî bênê ku Xwedê hej wa bike û ew jî hej Xwedê bikin. Li hember misilmana xwe kêm dikin lê li hember kafira jî ya hişk in. Di riya Allah Teala de cîhadê dikin û ji lewmê lewmekana jî natirsin. Kî henekê xwe ba bike, tinazê xwe ba bike natirsin. Ha ev qenciya Xwedê ya, bixwaze bide kê wê bide wî. Xwe Teala dana wî ye feraha û bi hemû tiştî zanê. Weliyê we yanî dostê we, serokê we, mezinê we, alîkarvanê we Allah e û Resûlê Xwedê ye û yê ku îman anîna. Yanî ji Xweda û Resûl û Mislimanan pê ve kesî nekine serok û mezinê xwe. Ew ê ku limêj dikin û ew ê ku zekata xwe didin û ew ê ku diçine rukûê. Naxwe Misliman dibê ku cîhadê bikin. Misliman dibê ku ji lewma lewmekara netirsin. Misliman dibê ku li hember Mislimana anivz bin. Misliman dibê ku limêj bikin. Misliman dibê ku zekata xwe bidin. Misliman dibê ku a ehlê rukûê bin û Xuda û Resûl û Mislimana bikine serok û mezin ji xwe re. Em neçin ê ne Misliman em ji xwe re nekine serok û mezin. Ê îro me çi we çi kiriya? Qanûn. Ser çavan hatiye ehlen wesehlen. Selam aleyküm ya ya qencê Xudê. Aleyküm selam ve rahmetullah berekat Xudê ji te razî bê rehma Xudê dewayê te ser çavan hatî. Çawayî? Baş in canê sax bê Xudê ji te razî bê. Hûn çawan in? Şeva we jî qedrê pîroz bê ya hemû mislimanan inşallah. Mubarek bê inşallah vê şevê Xudê duayê duayê me hemû qebûl kê. Te razî bê. İnşallah em tevda ummeta Muhammed em tevda herna Dragon bixwazin. Cennetê inşallah. Ka çilo derbas bê? Mala Seyda Seyda min got ez got zeat dikim ez dibêjim ewilî ummeta Muhammed û piştre ez. Belê. Yani Misilmantiyê de gerek mirovê nabikê. Yani em bêjin em bêjin Hazreti Muhammed salatu selam dibêje kî ewilî ummeta min û piştre dibê ez. Niha em misilman em bêjin em. Ev çawa yani? Na na pêxemberê me wextê ku dua dikir ewil ji xwe re dikir piştre êdî ji hevalê xwe re dikir. Yanî miho jî ewil ji xwe re bike mesela bê ya Rabbî min bike cennetê de û êdî miho ji hevalê xwe re jî ewil ji xwe re bixwaze û ji hevalê xwe re jî bixwaze. Yanî ya baş ew e yanî ewil ji xwe re bixwaze û piştre êdî ji hevalê xwe re bixwaze. Mam zaten zaten Seyda zaten nêta me zaten ew e zaten. Ewilî ez te nêta min ez dibêjim ewilî te here piştre dî ez. Manî yani ew tiştekî xirab e vê vê duayê. Ya ne ne xirab e. Na ne xirab e lê adebê duayê ewil mo ji xwe re bixwaze pey re ji hevalê xwe re. Valla Seyda yani Ne günah. Ta tamam rasta. Daaj me hemware îro em yani kom daa dikin em bi me evdê xwe hesêb ka. Ê mana wê ew e kî ku evd em hesêb bûn zaten daayê me qebûl dibin ha. Belê inşallah. Qedrê niha de kerem ka. Yek dibe yek ixtiyar heya ixtiyara rojî negirtiya di wextê ku karibê qeza bike wê qeza xwe kê lê ku nikaribê qeza bike wê kefaretê xwe bidê. Gava zêde nexweş bê, ixtiyar bê, nikaribê qeza bike, em ê vê bila kefaretê xwe bidê. Lê ku karibê qeza bike, mecbûr e qezaya xwe bigirê. Pekî ku feqîr bê çawa bê Seyda? Ya gava tune bê, feqîr bê, nadê. Gava tune bê, feqîr bê, nadê. Pekî kerefeta wê çawa ye? Yani çiqas e? Yani berî daa yani. Her rojekê du kêlo genim, du kêlo genim yan jî 15 milyon pere. Du kêlo, sê kêlo. Mane 15 milyon euro euro tiştek pê nayê kî Seyda. Na li ba li cem me 15 milyon Bes e yanî ji bo her rojekê 15 milyon. Ya fitra 25 seh milyon e. Fitra tiştek e kefaret tiştek e. Tamam. Me kefalet ama îro dibê dibê te rojekê insanekî. Têr bike yan? No no, ew ya fitra me ho têr kê, fitra me ho têr kê. Vekaletnama yanî ma yanî ayat heye kî dibêjê heqasî tê bidê. Ha belê. Ne ayeta, ayet nabêjê, hadîse yanî. Hadîs çi dibêjê? Tu rojekê yekî têr kê. Ya Seyda fitra. min jî ew nagot. Ya fitra, ya fitra. Ya vekaletnameyê dibêjim ya ku em rojîkê ez negirim. Ya rojiyê ya ew kê ji wê kêmtir a. Yanî mesela sê kêlo bin ev ya dibê du kêloa bida. Hmm, tamam. Yani jê kêmtir a. Yani. Pirseke te heye Seyda ji min. Pirsa ji min bike daxina ez Pirsa bike. Yani li ser vê TikTokê yani durum çawa yani ev sıkıntı tere çê dibin yani ji bo behsa Qur'anê dike ji bo behsa dînî dike. Ya wala belê hinek zaf wilo pê aciz dibin. Ne li hesabê hineka tê lê ji min re ne derda. Ez guh li wan nakim, ez dewam dikim. Ê Xwedê bi te re be înşallah. Nişte razî be. Yanî ji min re ne xema. Wextê golo banim ne dev jê bana. Ew çi jî bikine ew xwe bibehecênin, xwe biteqênin, xwe bipeqênin, xwe li heft lat û dîwara bidin, ez dev jê naqerim bi zina Xwedê. Na xwe bila meydan bimêne bila meydan bimêne ji wa fahş û çepal û bêedeb û neyarê İslamê re. Anê. Wala weke te gotî yanî malûma insan baweriya insên jî piçikî zeîf a. Em insan nefs me re heye. Ku nefsa ev nefs çiqa me re hebe em wilqa jî zeîf in. Divê me mücadele bike ser dînê xwe û dînê xwe jî bimeşêne. İnşallah kesî melek jî nîne vêna xenc zanî yani. Pêxember tenê masûm in. Ez ne bi te kenîm, ez bi mesajekê keniyam, lê nemizinim. Na na, tu bila yani kesî bê xeta jî nîne. Na na, ez Belkî basankî xetayê me nîn. Ez bi mesajê hineka keniyam. Yani kesî melek nîne, got melek binem zat em ê firin. Em çi qal erdê bin em ê gunah kin. Belê. Erê erê baş e. Navê te İbrahim bû newno? Erê kat pirsekê bike pirsekê bike ku em belkî ez jî ca Ez nizama çi pirsê ji te bikim. Pirsê min Em îro la yani te dî te beriya niha jî te got te got ev Avrupa Avrupa yani düşünce te ya Avrupa çawa ya? Îro em bêjin Avrupa ne Avrupa dinya komple weke Avrupa lê hatiya. Ya hemû bûne weke hev, hemû ji riya Xwedê derketina qanûnê Allah Teala rakirina û qanûnê xwe yî beşerî kirina anayasa û insana bi qanûnê xwe yönetme dikin, rêveber dikin, hakimiyet ji Xwedê standine kirine destê xwe de. A. Ne hakimet, hakimet ne destê insane de de feqet em insan serbest kirina. Ma her çer ma nika nika haro were mexê û em serbest kirina zanê. Baş e naxwe hevalê Brahîm. Seyda ji bo mêvandariya te zor spas dikim. Maliya ava. Rehma Xwedê dê bavê te. Xwedê bi te re bê, Xwedê silava mêvanê te dikim. Xwedê ji te razî bê. Û Xwedê bi te re bê inşallah û vê ya Seyda ji bo ku bigirim jî yanî îro berî ku mo meşkê mo karê çi dua bike yanî vê vê şevê heta sibî. Ya mo çi ji xwe re dua bike ema Quranê bixwîne û guhdarî bike û ji vê zehf îstixfarê xwe bêne bi estağfirullah lazîm ve etûbü ileyh estağfirullah lazîm ve etûbü ileyh û bi ya Rabbî tu efûkar î tu hez ji efûyê dikê min efû bike. Amo zehfê bêje ya Rabbî tu efûkar î tu hez ji efûyê dikê û me efû bike. Amîn amîn. Me hemû tev de inşallah. Amîn. Ê de de şeva te mêne xweş, de siba te mêne xweş. Xwedê rojê me hemû tev de qebûl Razî bû. û mêne Ser çavana. Xwedê bi te re be inşallah. Aleyküm selam. Me de gelî temaşevanan. Dîsa ayeteke balkêş. Rabbê alemê dibê hey wanê ku îman anîna. Ew ê ku dînê we ji xwe re kirine henek û tinazok, henekê xwe bi dînê we dikin û kirine leyîstok ku kîn in, ku vanê xwedî kîtabê beriya we file û yehûdî ne û van kafira ji xwe re nekine welî, nekine serok û mezin û dost. Û teqwayî Allah Teala bikin heger bira hûn bawermend bin. Mezê xwe Teala dibê file û yehûdî henekê xwe bi dînê we dikin wa ji xwe re nekine serok û mezin. Ê em çi dikin? Ev 100 sala 200 sala zêde me çiwa qanûnê Ewropayê me anîne ji xwe re û me em ketina bin emr û fermana wa de û em wa ji xwe re serok û mezin qebûl dikin, qanûnê wa têne nav xwe de û em dibin NATO û Ewropa Birliği de em xulamtiyê dikin. Ya û vanê ku henekê xwe bi dînê me dikin. Em radibin wa dikine serok û mezin ji xwe re. Merhaba hocam, nasılsınız, iyi misiniz? Baş, tu çavayı. Yani de sabi Xudeş razı be, wî baş bin. Tu memleket ku derê? Eh, ez Mêrdînê me, Mêrdînê. Em jî Merdîn. Ez Kerboranê Xelîlayê me. Merdîn Nusaybin. Xelîla, Xelîla. Hani. Halila. Ser çava. Ser serê min. Kerem kim go pirsê te hebin, bipirsa. Sesi çok az geliyor ha. Pirsê te hebin, bipirsa. Kerem ke pirsê xwe bikim. Pirs. Hocam vallahi bir tane ayet nazar duası var ya nazar duası. Okursanız Sureti Kul a'uzu bi rabbil felak û sureti Kul a'uzu bi rabbin nas. Di sureti dawiya Kur'anê ne. Kul a'uzu bi rabbil felak min şerri ma xelaq ve min şerri gasiqin iza waqab ve min şerri neffasati fil uqad ve min şerri hasidin iza hasad. Ha ev suret mo bixwînin inşallah ji bo nazarê ji bo çava baş e. Gelek spas dikim vallahi. Xureş te razı be. Ha, Xudeş razı be. Ser çava emlatına. Ehlen ve sehlen. Oldu. Xudeş razı be. Serçoğlu. Mezina, gelî temaşevana, em dîsa guhê xwe baş bidine vê ayetê. Dibê ewan xwedî kîtab, ew fillah û yehûdiyê go beriya we me kitêb dabûne we, henek û tinazê xwe bi dînê we dikin, wa ji xwe re nekine serok û mezin û alîkarvan. Pêşkêş. Wextê ku hûn dibakine li mêjê, hûn azan didin henek û tinazê xwe pê dikin. Lê îstoka xwe pê dikin. Ji bo ku qewmekî bêaqil e. Mezê xwe tane de dibêje va fila û Yehûdiya re dibê bêaqil bêaqil. Aqil nawe ku ji xwe re îşê xwe yê dunyewî fam bikin. Heywan jî îşê xwe yê dunyayê baş fêm dike. Aqil ew e ku Rebbê xwe nas bike û ji Rebbê xwe re taat û îbadet bike. Naxwe xwe tane dibê van kafiran jî dibê weke heywanan e dixwin û dibexwin li kêfa xwe dimêzênin. Heywan jî ji îşê xwe yê xwarinê fêm dike. Wextê ku dibê êvar zanê were koxê mala xwe nas dike ji çolê tê berê xwe dê malê belê xwe nadê maleke xerîb. Mirîşk zanê wê herê ku dirê bilîzê. Heywan jî dixwêne dibexwê li kêfa xwe dimêzêne. Ev însanê ku Rebbê xwe nas nakin, evan însanê ku Rebbê xwe nas nakin û îman û baweriyê bi Rebbê xwe nayên ew jî eyn weke heywanan e. Dixwin û dibexwin û kêfa xwe dimêzênin. Tiştekî dî nîne. Fêmû? Û dîsa bêje ey ehlê îmanê. Ji wan re bêje bê ey vanê xwedî kîtab, ey filehn û yehûdîn û. Eva ku hûn bi me re herbê dikin ne ji bo ti tiştî ye îlla ji bo ku me îman bi Allah Teala aniya. Me îman bi wê Qur'ana ku ji me re hatiya û bi wa kîtabê berê jî me îman aniya. Û zehfê we hûn ji rê derketîne. Yanî îmanê nayînin. Zehfê va filaha îmanê nayînin. Yê ku îmanê tênîn jî hene. Mesela zemanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam hinek filah û Yehûdiya. Filaha gelek îman anî lê Yehûdî zehf hindik. Yehûdî zehf İslamê qebûl nakin. Yanî ê ku filah yanî ana li Ewropayê jî weke ku filah Misliman dibin Yehûdî Misliman nabin yanî. Yehûdî zehf a di dînê xwe de asebe ne. Gelî temaşevana ma nebe seyîdî. An hinekî dî jam bikin. Kamê hinekî dî jam çêkin. Ayetekî dî jam bêjin. Vay, Malacım hoş geldin. Sar çava. Az tamam o. Estağfurullah Xudeş razı xêr hatî. Çawan imamı. Canê te sabit çawa tişkû deyî. Valla ez vanê me tişkî dayna. Ez Mêrdîn Ne ez vanê me. Ser çavar en mesela. Estağfurullah Destê devam müslüm. Yani Xudeş razı bê rehma Xudin dê Kerem ke pirsê te hene pirsê te. Valla pirsê min çi neyle amca dedim öyle bir gelim sana selam verim. Senin bir nur yüzünü görüm bir selam verim. Hemen yaparım. Xwe min taqîb bike, taqîbatên min bikim. Tamam amu. Tamam amu. Sen min. Serçavim amu. Sen min. Serçavim. Gurbet ses. Xwe Teala beya Muhammed ji wan re bêje. Ma ez ji vêya pîstir li cem Allah Teala bê çi ji we re heye ez bêjim. Ew ê ku Xwedê lenet lê aniya. Xezeba xwe lê kiriya. Wî ji rehma xwe dûr kiriya. Û hinek ji wa kirine weke meymûna, hinek kirine xinzîr, wehş û baraz û îbadet ku ji tağûta re dikin. Ha vanê wilo şerrun mekanin, cihê wa ji hemû kesî pîstir e di cehnemê de. Û ji riya rast derketine. Yanî Xwedê Teala dibê avanê wilo dibê van fila û Yehûdiyê ku henekê xwe bi dînê we dikin û henekê xwe bi azanê dikin dibê min laneta xwe li wa barandiya min xezeba xwe li wa kiriya û min wa kiriye weke meymûna. Ana Xwedê Teala hinek ev Ben İsraîlî ev Yehûdî Xwedê Teala wa kiriye weke meymûn. Hinek kirine meymûn, hinek kirine xinzîr. Û cê wan jî cehneme ye. Erê. Hevalê Rohat neşte razî bê ji bo va gulê te. Û dîsa van fila û Yehûdiya wextê ku têne cem wa dibê îme jî îman aniya. Dibê me jî îman aniya. Lê belê ketine kufrê de. Û careke dî derketine ji îmanê derketin. Xwedê Teala bi wan tiştê ku diveşêrin Xwedê pê zanê. Maluma van kafira ev alimê fila û Yehûdiya gelek heqîqetê Tewrat û Încîlê diveşêrin. Ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam ku Xwedê di Tewrat û Încîlê de gotibûn ew ji miletê xwe diveşartin. Û tu dimêzênê zehwê wana di guneha û neyartiya Îslamê de dilezênin. Malê heram dixwin û ew tişta ku dikin jî tiştekî pîs e. Erê. Belê belê. Dibê heger ku ehlê îmanê Ehlê kîtaba yanî filah û yehûdî heger ku îmanê bênin û teqwayê bikin divê em ê gunehê wan efû bikin û em ê wan têxine nav bax û baxça de. Ha naxwe filah û yehûdiya îman naniya. Erê divê baweriya me bi Allah heye lê ew bawerî qebûl nabe. Tu divê baweriya me bi Allah heye lê pêxemberê wî Mihemed qebûl nake. Ê naxwe tu wê ew bawerî jî nelê ye. Erê. Ya heke tu dibê baweriya me bi Allah Teala heye, ê tiştan ku Xwedê gotiye hemû dibê ku tu qebûl bikî. Erê. Gelê temaşevana. Avalê civan. Hevalê civan kerem ke were. Hevalê civan were. Kerem ke. Nayê da ke tê werê kerem ke were. Belê hevalê Mela Abdullah Kurdî wext wextê sihûrê ye. Camêrekî ser navê min hesabek vekiriye mala wî ava Xwedê jê razî bê vîdeoyê min parve dike dixwazim ku hûn wî hesabê jî bişopênin. Eynê weke navê min Mala Abdullah Kurdî. Camêrekî ser navê min TikTokek vekiriye exleb vîdeoyê min yanî vîdeoyê min parve dike ez dixwazim ku hûn wî jî bişopênin. Divê heger ava civan hat. Deng nayê. Dengê min tê niha. Ana hat, ana hat. Kerem ker. Selamu aleykum. Sağ bi xêra Xwedê li te be. Çawa rihet inşallah. Yani te sağ be Xwedê ji te razî be. Sağ bi Xwedê. Me xwest Xwedê silav me xwest silav kê bidin te. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê li ser çavara tu ji ku dirî? Ez ji Mêrdînê me ji gundê Darê. Ser çavara ehlen we sehlen. Ser çavê te nêşe li İzmîrê rûnê. Ser çavara ehlen we sehlen. Ser çavê te qendîla we jî mübarek be. Razî be ya Müslümana hemû inşallah ya Müslümana tevda. Sağ be Xwedê ji te razî be xoca. Kerem ke pirsê te hene? Xwedê pirsa min yanî sohbeta te gelkî xweş e, em gelkî ji te memnûn in. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê lê be. Me xwest em silav kê bidin te, mala te ava. Xwedê ji te razî be ya te jî Xwedê ji te razî be. Belê Xwedê ji te razî be sağ be xoca. Belê. Ser çavara ehlen ve sehlen. Ser û çavê te nêşe gelek memnûn bûm. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê bê bavê te. Mala te ava sax be şev baş. Gelê te Jî bêjin û bes e. Dibê heger evan ehlul kîtaba, evan fila û yehûdiya heger Tewrata xwe û Încîla xwe rast bikin û tişta ku ji cem Rabbê wan ji wan re hatî yanî biya wê Tewrat û Încîlê bikin. Malûm e va fila û yehûdiya Tewrat û Încîl ji miletê xwe diveşart, biya wê nedikirin. Di vê Tewrat û Încîlê de Wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam hebû digot îmanê pê bênin lê belê biya wê nedikirin. Êdî Xwe Teala got win bi Tewrata xwe emel nakin. Heger we pê emel kiribane wê îman bi pêxemberê min î dawiyê Muhammed anîbana. Dibê got hûn biya vê Tewrat û Încîla xwe bikin, hûn îmanê bi Muhammed bênin wê ji ser xwe re wê bixwin. Ji bin xwe re jî wê bixwin. Belê kerem kam. Merhaba Seyda. Merhaba ser çavan Husam. Pirseke me heye îro îro ewna nehate bîra me. Kerem kam. Dikaribê xêra xêra bavê xwe wana komple vê pirsiyariyê ji min re ji ji hemû re bidê xuyakirin. Îro yekî gote min geyrî geyrî muslum bû zanê yani dibê ku Hezretî Muhammed salatu selam mucizê wî ne nî min nedîtine. Karê wê mucizê Hezretî Muhammed salatu selam ji me re bêjî. Meze mucizê pêxember ê di wextê wî de ê ku kiribûn ew derbas bûn lê muciza wî ye ku heta qiyametê bimênê Quran e. Xwe Teala muciza pêxember Ne weke min va mucîzê berê. Mesela ya Hezretî Mûsa te dî kopalê xwe tavêt dibû mar. A ji te re bêjim behr ji wan re qelişand. Neh mucîze Xwedê Teala şanî neh mucîze şanî Muhammed kiribûn eleyhîsselatu wesselam şanî Mûsa pêxember kirin. Deqene Mûsa pêxember va mucîza şanî qewmê xwe bike, şanî Firewn û qewmê Firewn bike. Ew mucîze bi zemanê wan re çûn derbas bûn. Hezretê Îsa jî eynî wilo mucîzê wî mesela bi izna Xwedê ê kor, ê ker, ê lal, ê şeht, ê keçel bi izna Xwedê şîfa dikir, bi izna Xwedê mirî sax dikirin. Ew çûn derbas bûn. Mucîzene pêxember wilo jî hebûn lê mucîza wî ye ku daîmî bimênê Quran e. Mucîzê zemanê pêxember de ku şanî kiribûn ewana çû derbas bûn. Lê êdî mucîza wî ye ku heta bimênê ew Quran e. Quran kitabeke wilo ye ku heta qiyametê meydanê ji xelkê re dixwînê. Kes nikarê kes nikarê berberiyê pê re bike û nikarê Quraneke weke vê kitabeke weke vê çêkê. Mucîza mezin ev e. Na. Mucîze mana ku kes nikarê reqabetê pê re bike. A vaya Xwedê Teala meydanê dixwînê dibê ey însan û ey cin û dibê werin Heger hûn bawer nakin ku ev kîtab ji cem Allah Teala hatiye, heger hûn dibê kîtab ji cem Muhammed çêkiriya, ê dibê de werin hûn cin û însan li bigihêne hev, hûn jî kîtabeke weke vê, sûretekî weke sûretê wê, ayeteke weke ayetê wê dibê çêkin. Nikarin çêkin. Ev 1400 sala ye çênekirina û heta qiyametê jî nikarin yek ayetê weke wê çêkin. Ji xeybê xeber didê, ji zemanê werê xeber didê. Meze tiştê ku 1400 sal berê gotî hê ji nû niha însan fêhm dikin. Yanî ji 1400 sal berê ha niha behsa niha hat kiriya. Lê heta zemanê wî tiştî newê mirov fêhm nake. Ew na ew tiştê ne ji bo xwe me ew pirs kir. Min ji bo ku yanî civatê min ew pirs kir. Feqet mucîza Quranê zaten dinya komple zanê mucîza wê heye. Ev bilîm, dilîm hemû jî ser Quranê derê dixin. Ew na Ava ti ti kitabeke insana nikarê vî tiştî bêjê. Yanî tiştine wilo di Quranê de dibêjê ancak heta zemanê wê werê werê fêmkirin. Yanî Quran mesela behsa vî zemanî dike. Lê belê heta wextê wê newê. Mesela behsa herkandina çiya dike, behsa ku ba fitrîmê dike, Behsa ku li ezmana oksîjen tune ye dike. Ê heta zamanê vî tiştî nehatin kesî nizanîbû. Hani. Ama Seyda e, mucize e, Hazreti Muhammed salatu selam ama hane nego nîne. Kur'anê de dibêje an Tamam hene niha nemana got pêxember çû ew xilas dibin. Mesela Musa pêxember kopalê xwe tavê dibû mar. Ê ka niha ew kopal heye ku bibe mar. Çû xilas. Bi dewra wî de xilas. Tiştê ku wilo kirî. Ew pêxemberê me jî tiştine wilo kirin. Mesela ji nav teliyê pêxemberê me av diherikî. Ê xilas carekê herikî pêxember sax bû çû. Ê heta na îdî heta hetayê av neherikî. Mesela ji nav lingê pêxemberê ji nav teliyê pêxemberê me av herikî. Xwarina hindik dua kiribû zehf têra xwarina ku têra do sê ka nedikir têra 2000 3000 însan kir. Dua kir. Ev jî mucîzeke wî ye, bereketa pêxember bû. Yanî ev çû derbas bûn. Lê Quran derbas nabe heta qiyametê ya. Ne fakat mucize Hazreti Muhammed salatu selam duê dönemê de zehf bûn. Îro ew pirsa ku ji min kirî ez zanim. Ez zanim ama wîna go got tu mucize wî nînin ji bo wê yekê me pirs te kir ji bo mêvandariyê te. Ez wê ji wê yekê wî zehf bûn lê niha nikarim hemû bijmêrim. Zehf bûn lê hemû niha mesela ancak li kitabê mêzêm niha nedibîram de na. Min ji wê yekê rahatsiz kirî qusurê nemezêne feqet feqet ew pirsbûna min nemêne dilê min de min got yanî hem hem tu bibe sebeb jî ji wê yekê ev ev hadîc hadîc wê rojê hatibû çikata Nayê bîram olam. Ew na dibêje ser şarap üzümden yapılıyor niye haram? Ya bu da bu aynı soruyu bana da soruyor. Ya dev jê berde lo. Ew na Ya dixwaze derdê wî ewaretî û girgir e. Min cewaba wa daya zanin çi ye jî dixwazin ku tekrar bikim. Min cewaba wa daya. Lê lê min ê dîsa gotibane Lê ji bo ku ew dibêje ez nabêjim. Naxwe min ê her tim gotibane. Yanî Na na. nabêjim. Ji eksê wî ez nabêjim. Min cewaba wî daye hava li wê dê di înternetê de vîdeoa wê li ser YouTubeê heye. Tamam. Ew na demekî nayê cem te, demekî cem te Na tê cem min jî, Engela ha? li ba min jî dipirsê, li ba min jî dipirsê. Êdî min cewaba wî neda neda êdî hat hewara xwe gihande te. Şarap mayınlandığı için haram. Yani, Nime çima şarap Neyse. şarap ştiri çê dibe harama. E serê te têşênê, serê te serxweş dike, aqilê te serê te dibe. Yani ma tirh tu dixwê serê te, aqilê te serê te naçê. Lê tu şarabê dibixwê, aqilê te serê te diçê. Yani Ew rast e. Tiştê ku içki içki çi jî bê zaten çi serê te xirab bê haram e. Yani esrar, eroin, bonzai, tiştê wilo. Yani. Herê wala. E, tamam çêbû Seyda zor spas boy. Razî bê, çavar ehlen ve sehlen. Oğru bê, Xwedê bi te re bê inşallah. Razî bê, rehma. Yani temaşevana. Em ê weşana zindiya me bigirmane besa. Besa. Me di xêr xweşê da. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yani wala divê ji şerab ji tir çedê ma çima herama. Hêne min got ma çend cara bêjim. Heke te fêm kiribê carekê bes e û heke te fêm nekiribê sed carî jî bêjim eynî ya. Dibê ê ku fêm bike dengê kermêşê viza viza kermêşê besî wî ye û yê ku fêm neke dahol û zirne jî jê re hindik e. Erê. Da haydi bi xatirê we gelî temaşevana Min di xêr û xweşiyê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hey min paşîv nexwariye ha ez ji we re bêjim. Hey min paşîv nexwariye ez ê niha paşîvê xwe ma weke nîv saetekê we. Erê gelî temaşevanan me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.